هف پیمانیا برێبەرەتیya Amerîka awaşerê Daişê li Iraqê û Sûriye diket piştrast ku balafirên F-15 Emerîkî firokeka bêfirokevana sazkariya Îranê li başûrê Sûriye xiste erdê. Ev e siyemîn bûyere li demê mehekê da çêbibit piştî xistina firokeka leşkeriya hikûmeta Sûriye li nêzîkî Tixîbê Urdun û Iraq û Sûriye. Berdevkê Wizareta Berevaniya Amerîka Pentagon piştrast dikit ku hebûna hêzên Amerîka li herêmê bûşerê dijî Daişê ye û em wê hêzên xwe biparêzîn. Firokeka bê firokvana sazkariya Îranê bi navê Şehîd 129 ji aliyê hêzên Amerîka ve nêzîkî bingeheka leşkeriya tenef hate xuya kirin. Firokên F-15 Amerîkî bersivaka lezgîn dan û firoke xistin xwarê. Li roja yekşembe û li dema hêrişeka firokeka hêzên hikûmeta Sûriye dijî hêzên Sûriya Demokrat ya Amerîka piştevaniya wan diket, hêzên asmaniyên Amerîka firoka Sûrî xiste xwarê. Rusya bi tundî ev hêrişe şermizar kir û got firokên hevpeymanan li asmanê Sûriye wê bibne armanca me. Komandarê hêzên hevbeşên Amerîka dibêjit hêzên Amerîka li herêmê şiyanên berevanî ji xwekirinê hene. I'm confident that we are still communicating. Ez piştrastim gohîna pêwendî di navbera navendên operasyonên leşkerî yên Rusya û Amerîka de hene. û ez piştrastim got hêzê me dikarin berevaniyê di ber xwe de bikin. Wezîrê derveyê Rusya Sergey Lavrov dibêjitin divê Amerîka rêzê li serweriya Sûriye bigirit û operasyonên yekalî pêk neînit. Мы призываем Соединенные Штаты и всех других. Em daxwazê ji Amerîka û hemû welatên serbaz û şîretvan li Sûriya heyn dikin divê hevkarî hebîtin û divê rêz li serweriya Sûriya bête girtin. Her wiha em daxwazê ji tevaya aliyan dikin tevlî karêmeyê hevbeş bibin digel hikûmeta Sûriya. Gefên Rusya bi armanckirina her firokeka hevpeymanan Astralya naçar kir operasyonên xwe yên leşkerî dijî Daişê li Sûriye rabigiret. Ez bawer dikim em behsî proseyeka kêmkirina girêjiyê dikin. Lêparastina hêzên me herdem di hizra da ye. Bû demekî em di hêrişên firokên xwe li Sûriye ragirîn. Digel ku şerê dijî komala çekdarên Daişê egera tevlîbûna çendîn welatan di rewşa Sûriye da lê herdem li pişt da her welateke armancên xwe yên taybet hene. Îran ewalî kêleka rejima Sûriye şer diket hêrişeka mûşekan dijî bingehên Daişê pêkînan lê zêdetir peyama wan bu Erebistana Siûdî bû. ما انقدر قدرت داریم که اگر بنا باشه که ev diyar diket ku Îranê şiyanên leşkerî hene heta beref Siûdiyê biçitin. Eger Îran bixwazitin ji bilî Mekka û Medîne jî dikarit bigehte her cihekî Siûdiyê. Digel germiya şerên dijî Daişê û rejima Sûriye gef û hevrikî di navbera welatên herêmê û herwesa Rusya û Amerîka xurtir dibin û nêzîkbûna balafira leşkeriya Rusya ji firokeka leşkeriya Amerîka li ser deryaya Baltêq rengvedane bû hevrikiyên hêzên mezin li Sûriye. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.